Evro nehî Temûza 2016 televîzyona NTV ya Tirkiya belav kiriye. Firokeka Rûsya ya geştiyarî ku 189 geştiyar tê de bûn û li Firokexana Nêvdewletiya Antalya rênişt. Ev jî bi yekem geşta firoka Rûsî hête danan bo Tirkiya piştî heşt heyvan qutbûna peywendiyên navbera wan lê wî demê Tirkiya firokeka şeriya wî welatî bi tometa bezandina sinûrê xwe êxistiye xwarê. Hevdem ev geşte piştî heftiyekê hêt asayîbûna peywendiyên navbera her du welatan. Roja 24 Tişrîna duyê li sala 2015 hikûmeta Tirkiya firokeka Rûsî Sîxo 24 êxiste xwarê ku bi peyva wan sinûrê esmaniyê Tirkiya bezandiye. Wê rêdanê karvedanên cuda jê peyda bûn û hikûmeta Rûsya ragihand firokeya wan axa Tirkiya nebezandiye û ew kiryara Tirkiya jî xirab bi ser de dêşkêtin. Di karvedanê jî da Rûsya di çarçûvê wan sizayên bi ser Tirkiya da sepandî hatnûçûna geştiyaran bo wî welatî sinûrdar kir. Heftiyekê berî niha Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye û Vladimir Putin Serokkomarê Rûsya peywendiyeka telefonî encam da û tê da Erdogan derbarê êxistinexwarê a firokê daxwaza lêborînê li Rûsya kir û bi vê çendê jî peywendiyên navbera wan asayî bûn. Herwesa paşan Sergî Lavrov û Wezîrê Derveyê Rûsya piştî kombûnê li gel Mewlûd Çavuşoglu hevkîfê xwe yê Tirkî daxwaz kir her du welata peywendiyên serbazî hebin li Sûriya.